Belê temaşevanên birêz vedigerim civînên gera 61 ya Îtîlafa Nîştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê ku tê de jimareyek mijar derbarî em bêjin rewşa siyasî û meydanî li ser asta Sûriyê bi giştî ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî gotûbêj kirin. Em bizanibin yan jî hûrguliyên zêdetir derbarî vê civînê ez ê ji mêvanê xwe wergirim. Doktor Zuhêr Mihemed endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Nîştimanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê niha tevlî bû tenê bi birêz Doktor Zuhêr hevdema te baş be. Di destpêkê de eger çi me re behsa mijarên sereke yên ku di civînê de hatine gotûbêjkirin tu ji me re bike kerem bike. Dem baş ji we re û ji temaşevanê we teva re. Gelek xêr. Hûn dizanin civînê yê giştî yê Hevbendiya Niştimanî her ji du meha li dar dikeve. Bi taybet ev civat hinekî li paş jî ket wek di heftiya ji ber tevî îhtîfaliya bîranîna şoreşa Sûriyê bû. Ji ber vê yekê jî hinekî li paş ket ev Lê bi taybet civateke normal e di wexta xwe de her ji du meha li dar dikeve. Civata giştî hendamê hevbendiyê tê de wek ku hûn dizanin tevî berê em ne cara yekemîn em li ser disekinin wek civat gotarê ku tên pêşkêşkirin ji qîmelê Serokê Hevbendiyê û ê cegirê wê û ê çi komîtê ku hene bi tevayî ê emîndarê giştî ê ji Hevbendiyê re li ser kar û barê vê qonaxê de di van her du meha de ê ku derbas dibe bi tevayî li ser disekinin karê Ê hevbendiyê bi tevayî ê lîcana ê kar ê serdanê gok dibin. Ji ber vê yekê jî bêtirî wê na xalê sereke tê dihat dîtin ev dan serdana serokê hinek ji serokê û hinek ji hevbendiyê ku hazir bûn di di wek semînarekê li Dewha piştî wê na Adinî ku serok bi serê xwe bi tena xwe li Muntedakê li Dewhayê hazir bibû li ser wê na yanî her du xala di baş serokê îtîlafê li ser sekinî û şîrove kir. Piştî wê na gotarê karê ku pê re bûne wek ceger Cegerê Serokê Hevbendiyê herekî gotara xwe wek dibê rapora xwe qedimandin ew jî li ser kar û dîtinê xwe yê ku kiribûn û wek dibê karê ku ji wan wek dibê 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 qonaxa her du meha de bi wan re derbas bûye. Taybet li ser ev kar û karê karê Hevbendiyê di van her du meha de wek dibêje û serdana hundir a ku tirî bîranîna ya a şoreşa Sûrî ku ew jî ket bi tevayê. Doktor, ji xwe em dixwazin bêhtir li ser raporta ku cîgirê Serokê Îtîlafê Doktor Ebdulhekîm Beşar di wan civînan de yan jî di wê civînê de pêşkêş kiriye em li ser bisekinin. Ji xwe raport derbarî karê du mehên derbasbûyî bû. Hate jî te anî ziman te behsa raportên ku hatin pêşkêşkirin û ku li ser rewşê bi giştî bû hat nirxandin. Ew mijarên ku Doktor Ebdulhekîm Beşar pêşkêş kiribûn ew mijar çi bûn? Eger çi me re li ser rawestin. Bi taybet bi taybet li ser karê dîtinê ku kirine di bi civaka sivîl re a ku dilî ev dîtinê ku kirine semînarê ku pê rabûne karê ku kiriye ji bo karê dîtin û û îtîlafê ji pêşerojê di çi jê tê xwestin û Li ser xala a di yanî gera hefta a lijna destûrî ew wek dibêje wek çi li ber me yê îtîlaf çi wek xarîta û kar şiklî hevbendî karê karê xwe wek dibêje li pêş xîne. û pêşniyar Doktor bê zehmet Doktor dengê te tê birîn dengê te bi zelalî bi rastî nagihêje me eger tu maykê tu nêzîkî xwe bike bêhtir heta ku dengê te bi zelalî bigihê me ji kerema xwe re. Bi rastî ez jî pê yanî deng cem jî xwe dibe ez nizanim bi zê çi hinekî ji semahayê bi rastî. Belkî ji înternetê bijî lê deng ez zanim qut dibe ji cem jî qut dibe ji ber. Belê niha dengê te baş bû. Kerem bik mamoste doktor. Belê. Bi rastî ta Doktor Hekîm rapora wî bêtirî wêna li ser du yanî xalê ê sereke karê ku bêgum yanî ew bi xwe wekî hata kê didin diqe pêşkêş dike a ku karê ku di vê qonaxê di van her du meha de yanî pê re bûye ew jî dîtinê wî gilwê dike li Hewlêr û bêtirî wê li Hewlêr û semînara ku muşa li tev bûye û serdana bi rastî a a Dewhayê ew pir li ser wê nesekinî lê karê ku wî pê re bûye û dîtinê wî û semînarê ku ew dibêje pê re bûye ew pêşkêş kir ji ji hevbendiya ji civatê re û bêtirî wêna sekinî li ser çi tê xwestin ji hevbendiyê ku karibe bi rastî reng yanî karê xwe wek dibêje pêş keve û karibe bi rastî ê wek dibêje xwe îdarek meqbûl a xweş di mantiqê ku dibin dibêje Îtîlafê de ya ya ji hikûmeta a dimkî a ku gi tebî îtîlafê ye wê çi şiklî karibe îtîlaf rengê yanî karê xwe bêtir karibe rehetîkê û karibe baweriya xelkê û civaka dewletî Nêzîkî yanî qebûl bike yanî bêtir wê serkeve. Di wî warî de bû bêtirî wê ne. Eger min li ser baş tu dibêje yan jî tu anî ziman behsa deverên ku di bin kontrola opozîsyonê de îtîlafê de. Li ser rewşa Efrînê bi taybetî eger em bisekinin doktor di raporta xwe de bi çi rengî behsa rewşa Efrînê kir ji ber ku ji her kesekî re diyar bê niha rewş li Efrînê bi çi rengî ye û çawa ye. Ne ez dixwazim bêjim Efrîn û Serêkaniyê di tim dikeve yanî dikeve tim tê ziman yanî em tim tînin ziman di civatê xwe teva de. Eger ku di civata giştî de be, eger ku civatê me yê ê her heftî wek a heya siyasî, heger ku di warê civatê dinî ku dibe di hundirê îtîlafê de ku em tê hezir in ev tim tê ziman. Rewşa Xelkê yan rewşa Efrînê û rewşa Serêkaniyê bi tevayî yan rewşa tevaya Sûrî em tim tê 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 ziman. Lê bi taybet ême wextê ku tê kar û civata de em li ser rewşa Efrînê û rewşa Serêkaniyê tim yanî tînin em tînin ka wek dibêje ser tawlê em pê diştexilin, em pê diaxivin, em dibêjin çi çêdibe, rewşa xelkê tê pişê wî em karin Em ê çi şêwî karibin alîkarê alîkariyê bikin, çi tê xwestin ji hevbendiyê û ev kesê ku li wir di hûndir de hazir in ku alîkar bin bi xelka me re hinek yanî heta îro îro yek ji wan a tirî vaya ne di warê xwe yê tevayî de ye yê wek kesayetî ye lê ku em tiştekî nas dikin ya ji me tê gotin bi çi çê dibe di hundirê Efrînê de ya di hundirê gundekê ji gund gunda dikê me wek name em bi rastî dikînin cî ew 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 aliyê ku bi rastî pêv girêdayî ya me'nî wek bi gotina erebî tê kirin bi rastî em yanî ji ba xwe her yek ji me di cê ku kê de yê wek komîte wek dîtin wek kar Tim avaya ji karê me yê sereke yê di hundirê hevbendiyê de û tev li karê me yê din ê ku derbasî karê me yê rojane û û dîtinê me bi hundirê bi wek dibêje bi hemî bi hemî warê ku wek ku tê xwestin di hundirê hevbendiyê de. Belê zor spas ji bo mêvanê me Nizanim doktor. yanî min nizanim hingî deng ne xweş e bi rastî ez ne. Deng qut dibe cem e. Zor spas Doktor Zuhêr Mihemed endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştimaniya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê ti mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim.